Ji hilbijartinên parlamentoya Tirkiyeyê re tenê sê roj man. Li Bakurê Kurdistanê jî sê partiyên ku ji Kurdan deng werdigirin dikevin hilbijartinan. Hudapar bi namzetên serbixwe divê pêşbaziyê de cih digire. Her sê partiyan jî di bernameya xwe de cih dane mafên Kurdan. Lê her sê jî bi sloganên cuda tev li hilbijartinê dibin. Pirsa serekî ev e, madem her sê partî ji Kurdan deng werdigirin, çima nikarin li ser daxwazên Kurdan bibin yek. Navana da HDP û PKK tenê dikare hêza wî heye ku polîtikayên hikûmetê, polîtikayên devletê li hember vana berxwe bide û vana bide guherandin. HDP derfetek mezin çêdibe ji bona yekîtiya Kurda. Îro ku HDP bi hêzek mezin di parlamento Tirkiyeyê nûnertiyê bigire, temsîliyeta xwe zêde bike, wê hinek tişt ji me re hêsantir bibe ku em yekîtiya Kurda damezrînin. Li gorî namzetên serbixweyên Hudapar piştgirê dide wan, HDP nêzî yekîtiya bi wan re nabe. Ji bo vê eniyê lazim herkes hebûn hev qebûl bike serî her tiştî de. Heta hebûn nê qebûl kirin. Yan jî Kurd hinek Kurd Kurdê din êgo li ji xêrî wan di hinek sazî partiyê dî de bi xwe birêxistin kirine, wan wek duşmin bibînin çê nabû. Astengî herî mezin HDP bixwe, PKK bixwe. Hakpar jî wekî Hudaparê HDP suçlar dike û dibêje ew ji yekîtiyê re amade ne, lê muhatabê wan tune ye. HDP tenê dibêje biratiya xelkê em dixwazin, derê me ji her keskî re vekiriye. Ê ku Kurdistanî difikire, derê me ji wan hemiya ran vekiriye. HDP beriya hilbijartinên heftê Hezîranê Hakpar û Hudapar nete de hemû partî û rêxistinên Kurdan re axivî bû û bi DDKD û Tevgera Azadiyê re îttifaq pêk anîbû. Her çiqas piraniya daxwazên her sê partiyan ên derbarê Kurdan de yek bin jî her sê partî di hilbijartinên heftê Hezîranê de nekarin bibin yek. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.